Pîlotê Urdunî Muaz Kesasbê hîna çîroka wî di bîra her kesî de ye. Dîmenê wî gihaşt ber destê her kesî. Ku çawa wî dixin qefesekê de û agir berdidênê wî dişewitînin. Helbet ev bi destê DAIŞ'ê pêk hat, di dema ku ewî pîlotî bombe li DAIŞ'iyan dibarandin, balafira wî tê xwarê û ew bi saxî dikeve nava destê DAIŞ'iyan û di dawiyê de wî dişewitînin. Îro Swêdê yanî yek ji wan DAIŞ'iyên ku beşdarî şewitandina Muaz Kesasbê bûye ceza kir. Dadgeha Swêdî biryar da ku gerek ev DAIŞ'iyê han heta hetayî di zindanê de bimîne. Dadgeha Stockholmê DAIŞ'iyê ku Muaz Kesasbê yê 26 salî şewitandibû heta hetayî avêt zindanê. Dadwereke Swêdî Anna Golîzio got ku di dema Kesasbê dihat şewitandin vî cîhadîstî bi cilên leşkerî li wir sekinî bû û kişandina dîmen erê kir, lewra ew jî beşdarî şewitandinê bûye. Di 24 ê Kanûna 2014 de dema pîlotê Urdunî Muaz Kesasbê hat xwarê ket destê DAIŞ'iyan. DAIŞ'ê di sala 2015 de li Sûriyê El Kesasbê di hundirê qefesekê de şewitand. Şewitandina pîlot bi dîmen li ser malperên DAIŞ'ê hatibû belavkirin. Çete Usama Kerîm tawan red kir, qebûl nekir û destnîşan kir ku ew tenê 20 deqeyan li cihê bûyerê mabû û tu agahiya wî ya bi kuştina El Kesasbê tune bû. Bi vê darizandinê Swêd dibe yekem welatê cîhanê yê welatiyên xwe ji ber sûcên DAIŞ'ê dadgeh dike.